Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahî re bû, ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selat ve selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Heftê meha Remezanê ji sala 1440 ê piştî hicreta Pêxember aleyhîsselatu weselam piştî terawîhê heşta ku me kirin û duwazdehê meha Gulanê sala 2019 a roja Yekşemê li gundê Xelîla piştî terawîha em vê kitaba he dixwînin ji vê dersa ji kitaba Tewhîdê Bingehên Baweriya Îslamê em dixwînin li mizgeftê. Em hê jî di behsa baweriya qiyametê de tiştê ku wê li qiyametê biqewimin yek ji wan çi ye hewzê pêxember yanî hewzê Kewserê. Divê baweriya me bi wî hewzî hebe. Belê. Pêwîst e, yanî lazim e, ferz e em bawer bikin ku ji her pêxemberekî re hewzekî wî heye ku ji ummeta wan mirovên xudanbawer û qenc tenê têne ser û jê vedixwin. Her pêxemberekî ummeta wî ê qenc, ê xwedîbawer têne ser wî hewzî. Ji her pêxemberekî re hewzek heye. Di gel vê, dîsa lazim e em bawer bikin ku hewzê pêxemberê me ji hewzê pêxemberan gelekî mezintir û ferehtir e. Hewzê pêxemberê me çarkoşe ye. Ji kehniya Kewserê bi du şirikan av tê serê. Du şirik ji kehniya Kewserê tên li ser wê hewzê. Ji ummeta pêxember mirovên xudanbawer, ewên ku bi sunneta wî û sunneta xelîfeyên wî yên raşid emel kirin. Sunneta wî yanî rêça wî, şopa wî. Ewê ku bi şopa wî û şopa xelîfeyê wî Ebûbekir, Umer, Usman, Elî wan xelîfeyê wî raşid ê ku ser ya rast in, ha ê ku li pey şopa wî emel kiribin ha ew dê bên ser û jê vexwin. Naxwe ê ku ne li pey şopa pêxember bê, ne li ser riya pêxember bê û eshabiyê wî bê, ew nayêne ser wî hewzî. Ev behsa Hewzê Kewserê bi gelek hedîsên pêxember sabit e, yan gelek hedîsa de behsa vî hewzê hatiye kirin ku di dereca meşhûrî de ne. Yanî ev hedîs hingî zaf in, ew wilo meşhûr bûne. Lê belê di hukmê tewatireke manewî de ne. Lê belê ev weke bo tewatur. Tewatur çi ye? Tê rêya ku hedîsê pêxember gihane me, rêya tewaturê ku cemaeteke zehf ku ne mimkun bê îtîfaqa xwe li ser virîtiyê bikin, ew cemaet neqlî cemaeteke dî weke xwe bike, ew cemaet neqlî cemaeteke dî weke xwe bike heta mesela giha vê roja me em jî hineke dî re dibêjin û heta bigihê qiyametê. Ev jî digotin tewatur. Yek ji wan ev e, yek ji wan hedîsa Kurê Umer ji pêxember wiha radigihînê, wiha neqil kiriye, Mezinahiya hewzê min mesafa dirêjayiya birêveçûna heyvekê ye. Yanî tu heyvekê tu birêve herê tê çiqasî tê çend kîlometra tê çê ha wilo dirêjayiya hewzê Kewserê wilo ye ya hewzê pêxember û çarkoşe Û her çar koşe mîna hev in, yek ji yekî ne kintir û dirêjtir e. Ava wê ji şîr spîtir e û bîna wê ji miskê jî xweştir e. Tasê wê mîna stêrê li ezmanan e. Stêrkê li ezmanan çiqas zehf in? Tasik û zerkê li ber wî hewzî jî wek qels in. Kesê ku jê carekê vexwe ew heta bi heta îdî tî nabe. Maşallah yani wilo bereketa wê heye. Ango kesê ku ji wê û ji avê din mîna ava tesnîmê navek kehnîkek heye di cennetê de kehniya tesnîmê ku vedixwin ne ji tîbûnê vedixwin bes ji bo zewq û kêfê vedixwin. Ana yê ku ji wî hewzê Kewserê vexwe ji xwe nema tî dibe. Ê di cennetê de gelek kehnî û gelek av û meşrûbatê dî jî hene. Çima misliman ehlê cennetê vane dibexwin? Ne ji ber tîbûna xwe vedixwin, ji ber zewq û keyfê vedixwin. Yanî keyf û zewqeke wê heye. Erê. Pirs hene no? Ne seyda. Belê û yek ji wan tiştê qiyametê ku em bawer bikin yek jê şefaeta pêxember e. Mehderiya pêxember. Yanî wê pêxember şefaetê bike. Divê ku em vê bawer bikin. Şefaet yanî wê Xwe Teala me bide xatirê wî. Wê bê ya Rabbî vane bide xatirê min. Wê Xwe Teala jî hineka bide xatirê wî. Şefaet di zimanê ereba de, di loxet de mana navgîn û daxwaz. Mesela daxwazeke min ji te heye. Navgîn. Weke niha ez dixwazim herma îşê xwe li ba yekî çêkim. Bi min nabe. Lê tu dostê wî, tu hevalê wî, te nas dikê, qedr û qîmetê te li cemê heye, ez te xwe re dibim ya te dişênim, êdî tu ji min re tu çê dikê. Na xwe ne bi te bana ez ew îş çê nedikir, safî nedikir. Navgîn. Tamam yanî yê ku dibê navbera min û wî. Haydî pêxember jî wê daxwazekê ji Xwedê Teala bikê. Wê navbera ummeta xwe û Xwedê Teala dibê navgîn. Wê bi ya Rebî dixwazim tu vana bidê xatirê min wê Xwedê Teala jî van bidê xatirê. Êdî di zimanê baweriyê de yanî di Îslamê de daxwaza qenciyê ji bo xelqê ye. Yanî wê pêxember ji xelqê re daxwaza qenciyê bike. Roja qiyametê pêxember û alimê ku bi ilmê xwe emel kirin, şehîd û merivê qenc ê çak ê baş ewana mehderiyê dikin. Ewil pêxember wê şefaetê bikin. Piştî pêxembera re alimê ku bi ilmê xwe emel kirine û şehîd û însanê qenc evana wê şefaetê bikin. Yani wê xwe tane hinek insana bidê xatirê wan. Ebû Hureyre ji pêxember wiha radigihînê, wiha ji pêxember neqil kiriye, Ji bona her pêxemberekî duayeke ku tê pirjandin heye. Xwedê Teala ji her pêxemberekî heqekî duayê daye, gotiye ez ê dua te qebûl bikim. Duayeka ku tê pejirandin yanî tê qebûlkirin heye. Ku bi wê daxwaz dike. Ew pêxember yê bi wê duayê tiştekî ji xwe re bixwaze. Lê ez dixwazim ku duaya xwe ji axiretê re bihêlim da ku ez pê mehderiya ummeta xwe bikim. Êdî pêxember çi kiriye? Ew heqê xwe, ew dua li vê dinyayê nexwestiye. Gotiye ez ê vî heqê xwe, vê duayê ez ê hêlime qiyametê. Got deqene ez pê ji ummeta xwe re şefaetê ji Xwedê bikim ez bi ya Rabbî tu ummeta min bide xatirê min û di wê Xwedê Teala vê dua wî û wê qebûl bikî. Neyse Pêxemberê aleyhî selatu weselam karîbû di dinyayê de jî vê duayê ji xwe re bixwaze nexwest. Hişte qiyametê. Ew ji bo qenciyan bû. Roja qiyametê Hemû însan dibê nefsî nefsî. Her kes kul û derdê xwe de ye. Ez xwe xilas kim, ez xwe xilas kim. Dibê nefsa min, nefsa min. Lê Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê ummetî, ummetî, ummeta min, ya Rabbî ummeta min, ya Rabbî ummeta min. Nabê nefsî nefsî. Her kes di kulê xwe de ye. Bi xwe ve î mijûl e, di kul û derdê xwe de ye. Pêxember aleyhisselam di kul û derdê ummetê de ye. Ha, ha Pêxember aleyhisselam vesselam ji me re îro. Wan wî nas nakin. Û hêma Pêxember nas nekiriye. Weke ku em va futbolcî û şerqîcî û mutirb û fehş û çepelê televîzyonê va sînemaciyan weke ku em wana nas dikin. Em Pêxember aleyhisselatu vesselam pêxemberê xwe em nas nakin. Tu pêxemberî jî em nas nakin. Ha me me bihîst wala navê pêxemberê me Muhammed e em wê zanin. Weke niha kalê min û pîra min jî zanî ku ev telefon e. Ev çi ye? Ne tavşew e, ne tavr e, ne bêr e, ne werîs e, ne werqîl e. Ev çi ye? Kal û pîrê ev çi dibe telefon e, ser çav e, zanê telefon e. Ê ka kerem ke bişixulêne jê fêm nake. Ka bêne ser filan tiştî bêvan tiştî nizanê. Ka bluetoothê veke nizanê. Ka wifiya wê veke nizanê. Ka eyara wê çêke nizanê. Ka googlê derxe nizanê ji xwe google çi ye. Dibê qey google. Mesela na zanê ku ev telefon ev ne dasika ev ne werîsa ev ne şortan e ne panîr e ne mast e. Zanê lê nizanê bişixulê newlo. Lê êwe hûn hemû çiqas zanê vê bişixulê newlo. Haydi em zanin dînê me îslam a, em zanin pêxemberê me Muhammed a, kîtaba me Quran e, ê ê kaydî behsa wî pêxemberî bike, behsa nava wê Quranê bike, em tiştekî jê nizanin. Ha were yanî sereser a. Lê ka behsa Kemal Sunal bike, em nabêjin navê em nabê Şaban. Wî însanê fehş, wî însanê neyarê îslamê got her filîmî de henekê xwe bi îslamê, bi Quranê dike. Çê nabê ku em navê wî bêjin Şaban. Şaban meheke pîroz a, meha îslamê ya. Heyva Xuda ye. Bi va însana bi qestêka navê wî însanî di filîma de kirine Şaban. Dêna xwe bidî de însanê wilo xirab her tim navê îslamî li wa kirine ji bo ku ew navê îslamî di çavê milet de wilo kêm bibe. Xelk henekê xwe bikin. Niha gotin bê Şaban xelk dikenin. Mesela Şaban meha pîroz e, beriya meha Remezanê, Receb, Şaban heye. Ev du mehê pîroz in, wî di piştî Şabanê re meha Remezanê ku niha me tê de ne. Dêna xwe bidî di va filîmê ku kafir çêdikin, di va qenala de însanê ku rola wî wilo pîs e, xirab e, serxweşî ye, dizî ye, qehbî ye, wilo tinazokî ye, wilo ehmeqîtî ye, her tim navekî misilmanan li wa dikin. Ji bo çi? Ji bo ku ew nav wilo rezîl bibe, kêm bibe. Ez bi Şaban. Niha kes newêrî navê kurê xwe dêne Şaban, newno. Çima? Newêrî. Ya henekê xwe pê kir. Çima? Ji vî filîmî, ji filîmê Kemal Sunal. Çima navê wî nedanîne Tark na? Bila di filîma de navê wî tişekî dî bana. Çima Şaban ne? Yekî dî hey serxweş e, divê Xefûr. Her timî serxweş e. Xwe weke serxweş a lê dikê. Navê wî kî ne Xefûr navekî Xuda ye. Ji wan 99 navê Esmaul Husna navê Xuda. Mezin e navê wî serxweşî, navê wî însanê xirab danîne Xefûr. Û dêna xwe bide hemû filîma de. Ya Recep jî Seyda. Yê Recep jî mezin e. Navê Recep jî lewitandina. Recep jî heyva Xuda ye. Heyveke muherrem a, heyveke pîroz a, heyveke heram a, heyveke bi qîmet a. Wî însanê fehş ê çepalî ê mitirbî navê wî dayîna Recep. Ji ber çi? Ji ber ku wî naviya ku bila navekî dî lê dabana. Ev jî pîlaneke kafira ye. No, ji ber ku xwediyê va qenala, xwediyê va ev senarîstê telef filîma ew senaryocî ê ku va senaryoya çêdikin hemû kafir in. Loma hinekê xwe bi îslamê dikin. Di Sehîha Muslim de li ser vê hedîsê ev zeydeyî heye, Vêca mehderiya min yanî şefaeta min bi destûra Xwedê digihêje her kesê ji umeta min ku bimire û şerîk ji Xwedê re çênekiribin. Hema ji umeta min yê ku bimire û şirîk ji Xwedê re çênekiribin ez ê şefaetê ji wî re bikim. Şertê ku şirîk çênekiribin. Şirîk çi ye? Allah'a şirk koş. He? Allah'a şirk koş. Ew çi ye? Mo şirîka ji Xwedê re çilo çêdike? Go Xwedê ev tişt ew Yani bu ba ne bu Xwedayeka va va şirk ewa. Hene şirîk ewa. Ji xeynî Allah mo biya hineke dî bike. Emrê hineke dî mo ser emrê Xwedê re bigirî. Ez ê di derna de biya Xwedê jî kim û di derna de biya nefsa xwe kim. Dilê min Xwedê gotiye li mêj bike, ser çava ez ê li mêj bikim. Mesela te di mêjê de te biya Xwedê kir. Lê Xwedê gotiya qumarê nelîze Iraqê venexwe. Bê na wela nefsa min zehf keyfa wî ji vî tiştî re tê, nefsa min dixwaze ez ê biya nefsa xwe bikim. Xwedê gotiye xwe binuximêne, dibê na wela keyfa min ji nuximandinê re nayê. Keyfa min bêhtir ji tazîbûn û rûtbûnê re tê. Mesela te biya nefsa xwe kir. Te nefsa xwe te kire şirîkê Xwedê. Te xwestina nefsa xwe te ser xwestina Xwedê re te girt. Yan jî tu di tu dena de tu biya Xuda bikî, tu dena de biya însana bikî. Qanûnê hinek însana tu ser qanûnê Xwedê re tu bigirî. Ava te te ew kirine şirîkê Xuda. Şirîk ava. Heqê qanûnçêkirinê, heqê emirkirin û helalkirin û yasaxkirin û serbestkirinê ha bi heq heqê kê ye? Yanî heqê kê heye ku bê filan tişt serbest filan tiştî yasax, filan tiştî bike filan tiştî neke. Heq heqê kê ye? Heq heqê Allah e. Rebbê alemê bê kî ye? Kê me çêkir bê heq heqê wî ye ku ji me re bê filan tiştî bike bê van tiştî neke. Ê însanekî dî rabê bê na wela. Ez ê ji we re bê filan tiştî bikim bê van tiştî neke. Heq heqê min e û ez wî heqî jî bidimê de eva ew weke ku dibê ez îlahê we me ez Rebbê we me û ez wî ji xwe re bikime îlah. Dibê ku ez emrê ti kesî ser emrê Xwedê re negirim. Gava ez emrê hineka ser emrê Xwedê re bigirim min wî kire Xweda ji xwe re, min wî kire şirîkî Allah. Fehmû? Pirseke me heye Seyda hevalekî gotiye me madem hûn nêzîkî camiyê bê ferz e wehrê camiyê. Madem hûn nêzî camiyê bê ma ferz e wehrê an no. Pêxember aleyhi selatu weselam di vê derheqê de behsa nûja bi cemaetî gelek hedîs gotine. Zaf teşwîq li ser çêkiriye û xêra wê zaf mezin e. Lê belê ku bêwela ez naçim, ez ên malên mêja xwe bikim, plan mêja wî çêdibê, lê belê xêreke zaf mezin ji destê wî derdikeve, ew xêr difewitê. Yanî pê guneka nabê, lê belê xêreke zaf mezin ji destê xwe derdixe. Lê Pêxemberê aleyhisselatu weselam ev gotiye. Gotiye gelek cara dikeve dilê min de, wilo di dilê min de derbas dibe. Got bû çaxên mêjê û azan hate dayîn. Ez ji yekî re bêjim filan kes qamet ke, filan kes tu bide pêş. Û ez rajima agirekî û malo malo ez bigirim. Ê got li mal bê û nehatibê camiyê û tu mazereta wî nebê ez agir bi mala wî vekim. Filan kes tu bide pêş, tu bi cimatî mêşka û ez jî ez ê nava gund, nava mala ez ê bigirim. Û li mal bê û tu mazereta wî, uzrê wî nebê û nehatibê camiyê, wilo dikeve dilê min de ku ez agir mala wî vekim. Yani Pêxember Aleyhisselam wilo nekiriye, agir mala kesî ve nekiriye, lê dibê dilê min de gelek car wilo derbas dibe. Mana vê çi ye? Yanî ev însanê ku li mal bê û ti uzrê wî, îşê wî acîl nebê û newê mecal cemaet yanî tiştekî li gorî îslamê ne baş e. Û di hedîseke dî de Pêxember aleyhisselatu wesselam dibêje ew însanê ku cîranê mizgeftê bê li mêja wî ne di camiyê de bê nabê. Yanî manaya wê çi ye? Yanî îlla divê were camî. Ne ku gava newê yanî pê gunehkar dibe yanî xêra wê zaf mezin e. Îdî hinek alimê îslamê ji ba hedîsa fêm kiriye gotiye li mêja cemaetî ferzul eyn e yanî her kes bi serê xwe gere her mêja cemaetî. Hineka gotiye ferzul kîfaye yanî di vî gundî de hinek herin guneh stiwayê dî jî rabê. Pêxemberê me Muhammed silavê Xwedê li ser bin, vekirina deriyê mehderiyê de pêşîvan e. Yanî ewil ew deriyê şefaetê divekê. Heta ew şefaetê neke tu pêxemberê dî nikarê şefaetê bikî. Ev mehderiya mezin e ya ku di mijara hukûmkirina di navbera xelqê de tê kirin. Vêga şefaeta pêxember ya mezin ya ewil ku ji hemû însana re tê kirin. Însan di meydana mehşerê de min got hemû qenc û xirab di nav hev de ne. Hê ne qenc ne xirab ji hev nehatine veqetandin. Pêxember aleyhisselatu vesselam êdî dibê ya Rabbî ez dixwazim ku tu însana zû mehkeme bikê qenc û xiraba ji hev veqetênê. Ev şefaeta mezin ji hemû xelqa re ye. Aha, ku ji bona wî hatiye terxankirin. Yanî ev şefaet ji wî tenê re ne ji ti kesê dî re ye. Ev dayîneke wisa ye ku yên pêşî û paşî xweziya xwe pê tê. Lê belê ev heq ji pêxember tenê re ye. Ev meqamê Mehmûd e, yanî meqamê ku pesnî wî tê dayîn. Ev meqamê ku di Quranê de hatiye gotin da ku Xwedayê te bi wan nimêjan te bişînê meqamê pesinkirî ku ew jî meqamê şefaeta mezin e. Em ê her tim ser mêjan dibê web'esû meqamen mehmûden Ya Rabbî tu wî bişîne wî meqamê mehmûd yanî wê heqê şefaeta mezin tu bidî de. Ebû Hureyre ji pêxember wiha radigihînê, Roja qiyametê ez Xwendê zarwên Adem pêxember im yê pêşî ku qebra wî jê re vedibê ez im. Yanî ewil ji nava zarwê Adem yê ku tê dawetkirin yanî ji tirba xwe radibê ewil ez im. Gava Îsrafîl pif nake sûrê û însan wê sax bibin ji tirbê derkevin ê ewil ku sax dibê ez im. An ku ewil yê ku ji gora xwe yanî ji tirba xwe derdikeve ez im. Mehdervanê pêşî, şefaetvanê pêşî ez im. Û yê ku pêşî mehderiya wî tê qebûlkirin jî dîsa ez im. Erê. Bes e. Êdî yek ji wa tiştê qiyametê dîtina Xwedê Teala li axiretê. Wê Xwedê Teala li axiretê xwe şanî hinek ebdê xwe bike. Bila dixwaze li wê dê bes be. Ne bes e. Bila Seyda. Pirs hene nû? Seyda wala pirs nîne. Tamam nebin em jî em ê dawiyê lê bênin. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her jî Allahê Rabbil Rabbil Alemê ye.